Belê temaşevanên hêja ji bo ku em bizanibin ew civînaya ku îro hate encamdan di navbera Federasyona Civaka Kurdiyê li Almanya li gel berpirsyarê peywendiyên derve yê Partiya Demokrata Kurdistanê bizanibin li ser daxwaza kê ew civîn hat encamdan her wiha mijarên giring yên ku di civînê de hatin guftûgokirin me bêhtir zanyariyan werbigirin li gel mêvanê me Leylan Mela Abdullah endama Serokatiya Federasyona Civaka Kurdiyê li Almanya em ê bêhtir vê civînê behsa wê bikin. Dem baş tu bi xêr hatî Stûdya Arkê. Berî ku em derbasî naveroka civînê bibin û bizanibin çi mijarên sereke yên ku di wê civînê de hatin guftûgokirin bikin, pirsa me ya yekem ji te re ew e, ez dixwazim bizanibim civîn li ser daxwaza kê hat encamdan? Bi rastî wa me vexwendin ji me re şandin ku em dixwazin we bibînin û me jî rastî me dixwest em wan bibînin. Têkilîn me hebûn di riya dostna de. Îro em çûn ser vê dawê li wê de li gel mekteba ofîsa wan a û em bi hev re rûniştin. Baş e, şanda we ji çend kesa pêk hat hûn wekû şanda Federasyona Civaka Kurdî li Almanya? Ew şanda me, delegasyona me em pênc kes bûn. Îro mecbûr bûn hinek ji me çûn vegeriyan Elmanya. Em mabûn. Em dîsa çar heb çûn. Em çar heb bûn. Em çûn li wê de yanî Tu tenê jinek nav wê şandê de bû? Na, jinek Elman heye ew jî bi min re yî navê Andrea Hartmann e. Dosta Kurda ye li wê de û endama Navenda me a bajarê me Zîgin. Navenda me a civaka kurdî li Zîgin ew jî endam me re û ji kurda hez dike. Warê me. Yanî ew tenê ew welatiya Elman di nav we de yî yan jî hejmarek welatiyên Elmanî di nav we de hene? Na ew tenê Elmana hur wek hûn dibêjin. Ew tenê di nav we de yî. Baş e. Leylan Xan. Belê. Ez dixwazim bizanibim mijarên sereke yên ku di civînê de ya ku îro li gel Hoşyar Sweylî hate encamdan çi bûn û bêhtir we behsa çi kir di civîna xwe de? Rastî ev civîna me gelkî serkeftî bû, ez gelkî pê kêfxweş bûm. Me behsa mijarin xurt kirin, me demek dirêj astengiyê xwe, pirsgirêkê xwe, problemê xwe Ê hem li welat hem li li dervî welat ê kurdên diaspora em ser baş sekinîn û em em ser axivîn. Baş e, te got ev civîn li ser daxwaza Partiya Demokrata Kurdistanê hat encamdan yanî mebest û armanc ji encamdana civîna ku hat çi ye? Ew me dixwest yanî hem ême gelek ji me û hevkarê min jî cara yekemîn in em tên Kurdistanê. Me dixwest têkiliyên me di nav hev de çêbibin, em binarin bê rewşa rewşa welat çawa ye ji ber ew Mesûlê peywendiyên derve ne. Dixwest bê ew çawa karê xwe çawa dikin, em çawa karin têkiliya bar bikin, danûstandinê çêkin, em heyî pêşerojê vi em bi hev re kar bikin, em karê xwe bişînin vê de welat jî ji welat li ser erdê li vê de jî bikin. Me têkilîn baş kirin û Yani serkeftî bû gelekî ez jê xweş bûm. Belê, ji bo hebûna rola Kurdên dervî welat pêşerojê de çi pêşinyar hatin kirin di civîna we de? Ew bi Xwedê me çawa yanî ême wek civaka Kurd li Elmanya daxwazîk me heye me dixwest wîzaretek ji Kurdên diaspora çêbibe. Ez bînim zehmet e ana û em jî yanî fêm dikin, akseptîxin dikin wek ku dibêjin. Ji ber em zanin bê rewşa welat jî çilo ye, ji heme aliya di kar tê xwestin. Em vê ev doza me ye bes em yanî hîn jî em heta ku wezaret çê nebî jî. Yanî tenê pêşniyar e ku wezaretek were avakirin lê ne diyar e wê kengê ev wezare were avakirin. Axaftin hene gelek li ser vê vê yekê axaftin hene û ez dibêm em ê gavnî baş jî bavêjin. Heya wê demê em dîs têkeliya qut nakin yanî em ê bimînin ser karê xwe û hay me ji hev heye. Baş yanî yan heta çi radeyekê Kurdên dervî welat karin rol rolekê bilîzin ji bo xizmeta doza gelê Kurd li welatê Ewropa bi giştî? Erê. Rastî gel yanî jimara gela tişkî gelkî wek çekekê destê dewleta de yî destê yanî jimar. Gelekî giring e. Ana mesela em li Almanya tenê li gor statîstîk îhsaatê ku wilo sera ser di me girtî ne ê bi giştî rastî ne jî em dora 1,300,000 kes, 1,300,000 Kurd li Almanya tenê ne. Ev jî yek Ez em qey hejmara hejmara herî mezin li Almanya ye? Hejmara sêyemîn e. Yanî hene berî me Tirk hene, Rûs hene, Em Asya ne yanî gelekî ev jî tiştekî giring e ji me Kurdan re. Lê em yanî kêmaniyê me jî hene. Dervî wek ku li welat em kêmaniyê me hene, dervî welat jî kêmaniyê me hene. Kurdê dervî welat jî em hîn newlo bi wê rola xwe me lîstî. Yanî ku hek em jimara xwe tenê bilîzin em karin gelek tişta bi cî bînin ji xwe re. Lê em ser kar dikin yanî ana wilo hişyarîk çêbûye. Ji her kesî re yanî hestên netewî xurt bûne ez bînim yanî her kes dixwaze li cê ku lê bi dixwaze alîkariyê bike dixwaze tiştekî bike ev jî yekî yanî tiştekî giring e baş. Yanî hûn dibînin hûn wekû revenda kurdî hûn bi erkê xwe radibin li hember doza kurdî? Yanî her her yek li gor kare. Xwe çawa dibînin? Erkê xwe, karê xwe hûn çawa dibînin? Hene kêmanî hene lê em em gelek wara dijî serkeftî ne rastî. Ez nikarim bi navê her kesî biaxivim lê ez karim bêjim bi yanî li gor cê xwe di vê civaka kurdî di Elmanya de em civakek federasyonek a herî serkeftî ne heya niha. Peywendiyê me dîrekt bi bi hikûmeta Elmanî re yî. Yanî em bûne mesela wek berdevkê Kurda li Elmanya. Wexta heta mîdyên wa, televîzyonê wan a, radyo çi lazim bibe, çi çawa bi van endamê Kurdische Gemeinde dikin civaka Kurdî li Elmanya dixwazin ser vê ser Tiştê çêbûyî biaxivin. Yanî mesela ne hewceyê em himza bidin hevdu heya ku bibin herin ba yekî mesûlekî elman wek berê dozek xwe pirsgirêkek xwe jê re bêjin ana dîrekt em karin bi îmêlê yanî Qebûl dikin, me qebûl dikin wek berdevkê Kurda, berpirsê ya Kurdî li Elmanya. Baş yanî hûn hûn karin gilî û gazin û astengî û ev astengiyên ku penaberên Rojavayê Kurdistanê ku li Elmanya dibînin hûn dikarin dengê wan bigihînin hikûmeta Elmanya? Em dîrekt digihînin yanî di çend mehê dawî de serokê civaka Kurdî li Elmanya bi serokê Elmanya rûnişt, bi Merkel Musteşara Elmanî Merkel rûnişt bi wezîra re bi yanî evaya di riya civaka Kurdî de dîrekt em dikarin bigihên her mesûlê Elmanî û çî me hebe em dibêjin yanî ji tiştê mezin heta bi tiştê biçûk wek meselen carekê yanî rojnamevanek rojnama Elmanî wilo hebkî bi rengekî nexweş axivî ser Kurda. Me rasen dîrekt ji war şand îtîrada qediman em qebûl nakin yanî bi vî hawî hûn qala Kurda bikin divê hûn xweşik zanibin bê hûn çilo qala me Kurda bikin. Yanî bersiv ji aliyê wan tê kirin û her wiha çareseriyan ji we re pêşkêş dikin. Belê. Yanî divê dema hestiyar diya ku rewş bi giştî tê re derbas bibe bi taybetî deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hûn wekû revenda Kurdî hûn wekû Kurdên dervî welat çi ji we tê xwestin hûn bikin di vê demê de? Wala yanî em dikin wek mesela meş hene, îtisamat hene, sekn hene, rawestin hene. Gelek çalakî çêdibin. Lê mixabin yanî ne serkeftî ne wek ku em dixwazin. Yanî Ev wilo gelek bi rengekî dî camerokarî bike, bi rengekî diplomatîk wilo pê dihere. Yana Kurdê diaspora ez bêm amade ne meselen rawestin hebin çi hebe alîkar in. Baş ez dixwazim vê yekê ji te bizanibim Leylan Xan. Ji bilî ev civîna ya ku îro li Hewlêrê hat lidarxistin li gel Hoşyar Siweylî tu civînên din hatin lidarxistin li Hewlêrê yan jî ji dervî Hewlêrê li Duhokê be yan jî deverên din bin? Belê em ji 16 meha Nîsanê em li li Kurdistanê ne. Piştî wê na birokê yanî em çûn ez ji te re bêjim çûn Duhokê têkilîn civaka Kurdî xurt hene bi. Unîversîteta Dihokê re. Me çû civînê xwe li wê de kirin, hene têkiliyê me bi yanî têkiliyên baş hene serokê cîgerê serokê civata kurdî ji mêj ve wek kooperasyonekê çêkiriye navbera Unîversîteta Dihokê û a Gießen, bajarê Gießen li Elmanya kooperasyon çêkirî di gelek waran de. Têkiliyê me bar hene, me çûwa dîtin, me hev dît û bi hev rûnişt û ser karê xwe axivîn. Ji berî wê jî em çûn Encûmena Dihokê a Parlamentar parlamentorê wan a em çû li gel wa jî me wa dît em bi hev re gelek ser gelek mijara axivîn. Ew jî dîtine gelkî serkeftî bû em pê xweş dilê me gelkî pê xweş bû em me sozin dan hevdû ku em karibin tişna bi hev re bikin. Em do em li Perlemanê Kurdistana Kurdistanê bûn li Hewlêrê. Em li gel seroka perlemanê rûniştin. Em li gel Doktor Sebah Sîbarî rûniştin, em çûn fraksiyonê di me narî bê ka ew çawa çawan e, çi karê wa heye, rewşa wa çilo ye. Ji xeyrî wilo jî ve em çûn em çûn ew kenîsa kevn li li Elqoş. Me serdana wê kir, em çûn Laleşa Nûranî me wa dît û em yanî Îro em li vê dekê bûn. Baş. Di rojên bê de tu civînê we yî din hen ya na? Yan civînê we bi dawî hatin? Gelek yanî em wek gom ji ser gom cara yekemîn hatin vê dekê. Em wilo em hestê me germ em dixwazin her tiştî bibînin û bikin û gelek civîna bikin em karekî bikin û wilo li gor demê serkeftinê ji wir dixwazin gelekî spas ji bo mêvanê me. Mêvana me Leylan Mela Abdullah endama Serokatiya Federasyona Civaka Kurdî li Elmanya tî îro mêvana me bû zor spas ji bo axaftina te. Spas.